Ku wê çaxa milet jî çû, yek jê hevjinê min çû, çû ber mala xwe û nikanê derbasî heya ser resîfê pêş derî nikanbû raba ser resîf. Biqeleh ji vir, mala we tune ne, ji vir gişkî herin. Ku wê çaxa ku em siyare jî siwar bûn, em haretê re qulivîn, ku mîtora da dû me û pêş me tewiqandin. Her kêrek bi wan re û her hesinek rakirine, siyara bişkeynin. Got heya me xwe ji bajêr derxist, got me got îşhed la îlahe îllallah. Ev çi îsabe ye yanî? Ka emanet? Yanî milet emanet dixwast. Milet wekî dî feqet xêr û vegerê malê xwe. Û bes e, heft salê me bû yanî. Ev ev çi ji me dixwazin? Êraqî tê dane û dêrê tê dane û porê wan li vir e, rê wan li vir e. Ev di beledê yanî ala esas întîfaqê çêbû yanî em wina hîn di beled de çi digerin. Belê wek tê zanîn yanî rewşa ku qewimiye bûyera ku qewimiye bûyerekî gelekî bêş bi selametî bê ji bo ji bo we hemiyan. Niha daxwaza we yê bingehîn çi ye da ku hûn carekî dîtir vegerin cih û warê xwe bi taybet çi ye hûn çi dixwazin? Daxwazê we yê sereke çi ne? Daxwazê me asayîşa me berî gişkî derbas bi. Zarokê me ne. Asayîş ji jor de nehatî. Ji Tirkiyê de nehatî. Gî zarokê me ne û birê me ne. Yanî hûn dixwazin hêzekî xwe yê cewherî serbixwe ava bikin, zarokên we pêk werin dam û vegerin bajarê xwe ew parastina we bikin. Vê rengî yanî. Erê, hêza cewherî, parastin. Em bi xwe hêza cewherî bin û em bajarê xwe biparêzin û evna jî bira ji bajarê me derkevin ku heya milet vegerê malê xwe. Ana moralê milet şikestî ye, kesekî dibêje em venagirin. Vî rengî em venagirin. Ji in kîjan malbat derbasî serî kanê bû, lêxistin û îhane xwar. Çima em ser heft sal ne mal û milkê me ser rûniştî ne û malê vî alemê û û gîşe lihandin û erdê vî miletî gîş xwe rakirin danîn heft sal ne hîn hîn îhane jî em bibin yanî hîn ser de em îhane bibin û tu dibînî em li mixeyama rûniştine û xême te nûr in. Yanî em dixwazin hîro berî siba vegerin bes hema amanet asayîşa me cewheriya me em wek berê em xwe xwe rêva bibin.